Dem baş temaşevanên bi rûmet. Berdewamiya xwenîşandanan li welatê Sûriye û rijdbûna Beşar Esed ku di desthilatê de bimîne, kuştina berdewama welatiyên li wî welatî û çarenivîsê Kurdan di Sûriyeya dahatî de, helwîstê hizb û partên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û peywendiyên parçeyên din yên Kurdistanê digel opozisyona Kurdî û helwîstên wan li hember Rojavayê Kurdistanê di çi ast de ye. Tewerê vê carê yê bernameyê çavpêkeftin e û ji bo pitir gotûbêjkirin me mêhvandariya Elaedîn Ceng û mamostayê zanîngehê û çavdêrê siyasî kiriye. Bi xêr hatî mamosta. Mamosta gem şûyê pirsyarê dest bikin dijwarbûna helwîstên nêvdewletî li hember Beşar Esed û bilindbûna dengên destêwerdanên serbazî piştî 16 mehan ji xwenîşandanan çawa dibînî? Belê. Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan bi rastî di destpêkê de ez rehmet û dilovaniyê li ser canê û rihê şehîdên şoreşa Sûrî bi geştî û ê Kurdistanê bi taybetî û ez silametiyê ji birîndara re dixwazim û aram û sebrê ji dayikên şehîda re dixwazim. Bi rastî ji bo pirsyara te yekem birayê min Murad ew rejîmê Sûrî xwe gihande qonaxekê ku dewletên cîhanê nemekarin weke bi mewqifekî muteferric mewqifekî weke çavdêrî ji ber vê rejîmê hinekî bimênin sekinî. Bi wilo ew derfetên ku nîzamê rejîmê Sûrî standin, carek bo ji aliyê Kongera Erebî, carek ji aliyê Encûmenê Umemî hemû ti fêde nedane rejîmê Beşar el Esed. Bi rastî ew nuqtek hebû, nuqteke weke dikarê bêjê bê guhertinek bû. Di riya şoreşa Sûrî de ku meczera hola bû, kuştina hola bû. Bi rastî ew nebû nuqtek ku ino heta dewletên cîhanê hemû yani weke dibê mewqifê xwe hinekî biguherin. Yek ji we yani weke dibê tiştê hatin guhertin ew beryara ku ji encûmenê ê Umel Mutehîde derket encûmenê aştî encûmenê Meclis el Emn wextê ku derket ew beryara ku Rûsya jî tê de muttefiq bû ku ino îdane rejîmê Sûrî bike ser mecera hola. Bi rastî ew dextan dewlî zêdetir bû bi gelek awayên ku hatin xuyakirin di vê di vê rojê borî de. Weke ew berdana bayaloziyên Sûrî ji dewletên Ewropî. Baş e Doktor ev hata çend kartêkirin li ser rejîma Beşar Esed hebû? Ev destberdana çavdê balyozên Sûrî. Ew dextekê li ser rejîmê Beşar Esed zor çêdikin û her hevalên hevalên vî rejîmê henakê li cîhanê dixine mewqifekî ne baş de yani mewqifekî yani tengayiyê de. Yani Rûsya weke dewletekî hevalê Sûrî, wek Îran weke dewletek hevalê Sûrî, wilo weke dibê Çayn ew dewletên henakê hevalên wan nakê li cîhanê her weke dibê hevalê wan kên bin weke dibê dijî dijiyên wan nakê disekinin Ji ber dewletên erebî weke dewletên xelîc weke dewletên erebî êdî hemû mesalihê wan nake dikevin tengayiyê de yanî asê dibê. Ji bo wilo yanî ev dewletê han jî kê wê mewqifekî bigirin û bi taybet Rûsyayê bi rastî yanî mewqifekî bigirê ino yanî xwe pişt vê rejîmê hana bidê alîkî ji ber bi rastî heqîqetek ku em werin weke dibê li şoreşa Sûrî mezin ew kesê ku şer dike li erda Sûrî Rûsya ye bi rastî. Çimkî eger Rûsya mewqifê xwe biguherê Wê mewqifê cîhanê hemû ji vî rejîmê Guherîna mewqifê Sûriya mewqifên dewletên din jî dihête guherîn. Mewqifê Rûsî. Belê. Belê mewqifê Rûsî eger werê guhertin wê gelek mewqif werin werin guhertin û bi taybet China. Ji ber ku ew jî bi rastî gelek eleqetê wê nake peywendiyê wê nake navbêna wê û Rûsya de heye. Wilo Îran, wilo Kuba ev dewletên ku li dijî beryarên ku didê Beşar Esed derdikevin ev beryarê henakê ev dewletê hen dijî wê disekinin. Bi rastî nuqte gelek muhim heye ew dexta ku çê dibe li cîhanê yanî sebebek wê heye sebebeke sedemeke gelek girîng e belkî gelek yanî îhtîmamê weke dê nadinê de çimkî eger herbek ehlî çêbê di Sûrî de û weke dibê dirêj bibe dewletên hewêrdor weke weke Lubnanê bi taybet Lubnan bi rastî wê bê muşkilek zor mezin ji bo cîhanê hemû. Doktor Hillary Clinton dibêje bikaranîna hêzê li dijî Desthilata Beşar Esed di niha de dengvedanên wê zêdetir bûne û alîgirên wê zêdetir bûne. Tu vê çawa dibînî? Ew rast e bi rastî me yanî ew di hundir wê Sûrî de di hundir wê Sûrî de yanî miletê Sûrî xwe ferz kir li ser cîhanê tevî. Bi rastî yanî eger li bendî dewletên cîhanê me bana bi rastî yanî dewletên cîhanê hemû heta îsta miletê Sûrî dibêjin digel rejîmê Beşar Esed disekinên yanî dirawîsin. Yanî yanî ne salhê şoreşa Sûrî ye. Ya ku hişt ku inu dewletên cîhanê ergan bibin ku inu û ferz ser wa werê kirin ku inu beryarê xwe biguherin. Aliyê şoreşa Sûrî de miletê Sûrî bû ê ku daket û bi rastî jî kê ew yanî hêzin hêzin dijwar di hundirê Sûrî de çêbûne. Cêşilhur çêbûye, Cêşilhur bûye muadeleke heqîqî li ser li ser erdê ku karê ino weke dibêje dibê biryarên dewlî biguherê. Û bi taybet yanî Rûsya dibînê ino ew muadele hêzîtiyê li ser erda şoreşa Sûrî weke dibê tê guhertin bi aliyê şoreşvana ji aliyê weke dibêje dibê xelkê gelê Sûrî. Başa doktor em bên ser ku ha biryara hevdîtinek di navbera Obama û Putin bêt kirin. Dîtina te ve ta çend helwîstê Sûriya diguherîtin, Rûsya diguherîtin. Eger hene ku helwîstê Rûsya bête guherîn li beramber piştgiriya wan ku ji Sûriya dikin? Bi rastî Rûsya wek dewletek xwe dibînê, dewletek cîhanî, dewletek bi weke dibêje hêzên mezin ê di cîhanê de ew dibînê ku derfetek jêr hatiye ji zêr. Ku ino xwe isbat bike li ser mistewa cîhanê û hemû daxwaziyên xwe li ser cîhanê hemû jî ferz bike bi weke bi girtina rûpela weke bi pela şoreşa Sûrî. Putin piştî ku bû reîs neçû ew kongera heşt dewletên cîhanî ê kargîrî ê îqtîsadî hazir nebû û nehişt ku Obama jî kê zû bi zû weke Pîrozbahiya wî bike ji kê ser telîfonê bo ino bû reîsê Rûsya. Gelek tişt kirin ji bo xatir ku wezna xwe di vê heyfê vê hevdîtina helakê de xurt bike û bihêlê ku ino di nehiyeke nefsî de eleqetek nefsî de. Diktor Beryana digel herêk ji çend serokwelatan wekû Fransa û eva dan rûnişt bixwar. Lê helwîstê wî her nadigorîn. Di niha de Helwîstê wî egerê guhartinê hatiye? Ez bawerim hat guhartin. Çimkî ev biryara ku talî derket ji Meclis el-Emin ku inu Rûsya jî tê de muşarek bû, biryareke bi icmaa Meclis el-Emin derket, inu îdana Sûrî kir di Meclisa Holê de û Rûsya di nav wa de bû. Bi rastî ev nake weke bêguhartineke cewherî bû di mewqifê Rûsî de. Û ew gotine heta yanî axiftina Rûsya jî kê digel var serokên ku te gotî te behs kir ê Elmanî jî û ê ê Fransî jî yanî ew axiftina wî nake axiftineke Weke dibê ne asê bû weke berî niha. Bi rastî ew mewqifê ku niha ez bawer im ino çavdêr li bendî ne ino di wê hevdîtina navbêna Obama û Putin de werê çê werê gotin wê Putin daxwaziyê xwe bêjê û Obama wê daxwaziyê xwe bêjê. Lê Doktor bes Putin berdewam dibêjitin çûn bi çûna Esed arîşên nava Sûriya çareser nabin. Kewate helwêstê wî çawa hatiye guharê? Pirsa te bi rastî pirseke gelek baş e kak Murad. Ew weke dibê ew rûpela ew mecela Destêwerdanên serbazî jê re diketin. Mecela Guardian weke dibê xeberek derxist weke dibê derxist bela kir eno ew musteşarê Emnil Qewmî ê Obama wextê li Rûsya têkilînî û û weke dibê hevpeyvînîna vêna wî û Putin diçêbû û Reîs Wizera bibûre Reîs Wizera ê Rûsya de got ku eno Rûsya wê Yani menecê wê nebe inu Beşar el-Esed werê guhertin, werê hilandin, lê belê wê insanekî bênin, mirovekî bênin ku ji nefsa vê rejîmê hene kevê. Deqina ev rejîmê hene nekevê û mesalihê Rûsa di dewleta Sûrî de xira nebin. Ev bi rastî yanî terheke ez bawer im di vê hevpeyvîniya hat di navbêna Obama û û Putin de wê werê behskirin û Obama ez bawer im Obama ne weke ê berî xwe ne weke George Bush bi diplomasiyeta inu guhertinekê bike Ji dûr ve, guhertinek ji dûr ve ne bi şer û derbasbûna bi hêzên Amerîkî ku derbas bê welata û bikarî wê bi muhawele bike û ferdekê li ser Putin bike ku û metalibên daxwaziyên Putin hinek ha pêk bêne muqabilî ku û Rûsya jî kê qebûl bike û ev tiştê henakê ev guhertina hatin dûrê Sûrî de çêbibe. Doktor nimûna Yemen ku behs hene li Sûriya jî heman nimûne dubare bibetin. Ew her hew bi rastî her hew er ew ew nimûne ya ku em dibêjin û ku Rûsya dixwaze û Beşar el-Esed were hêlandin Lê bi mercekî ku inu şertekî ku inu weke bi kesekî meqbûl bê kesekî ku ew cedel û gelek yanî iştegalî û peyvînî ser wî nake nebin inu miletê Sûrî wî qebûl bikin û ez bawer im yekî weke Farûq Şera îhtîmaleke ku terh bikin ke bedîlekî ser ku inu ez bawer im ev jî nuqte gelek girîng e inu opozisyona Sûrî piştî ku şoreşa Sûrî giha vê qonaxê henakê zêdeyî 15 hezar kes hat kuştin ez ba yanî wê wê Sehelbûna hene wê eselbûna hene jî opozisyona Sûrî belkî vê vê terha hene û vê hela hejkê qebûl nekê. Dîtina te Sûrî wê çareseriya Yemen qebûl dike? Sûrî eger Rûsya xweşpişt bide alîkî, xweşpişt rejîmê Sûrî bide alîkî, wê Rûsya ne ne wê Sûrî rejîmê Sûrî ne bi xêra xwe wê bikarê. Çimkî gelê Sûriya vî tiştî. Qebûl dike. Rastî heta ana heta êsta wek min got berî wek di kelîkê min got bira eno êgo şer dike di hundirê Sûrî de bi rastî ser erdê Rûsya ya. Çimkî Rûsya eger di encûmenê wek dibê esayîşî li mewqifê xwe û wek dibê biryara xwe biguherê wê qerarek derkeve heta bi lêdana Sûrî jî kê heta ku bigire îtirarek bê eno bibe mewqifekî şerekî eskerî jî lê bixin eno wê biguherê talî. Doktor ha biryare civîna kongirên hevalên Sûrî li dawiya vê mehê bête lidarxistin. Bi dîtina te rolê vê civînê li ser xwenîşandanên Sûriya di çi be û bandoriya wê wê çi be? Ew jî dikeve di her di wê riya ku ino asêbûneke dewlî çêdibe ser rejîmê Beşar el Esed û her weke dibê eger yanî em bigeran vegerin ew yanî tesîra we we kongerên berî vî vî kongerê ê li Tûnis çêbû ê li Stenbol çêbû bi rastî ew her kongerekî ku çêdibû asêbûnê Sûrî dixiste asêbûnekê de û bi rastî em kak Murad eger lê mezênê çima Beşar el Esed û çima rejîmê Sûrî vî weke dibêje dibê kuştinê zêdetir dike û şer zêdetir dike û weke dibêje dibê wek haleke îtirabî weke dîna lê tê nemezanê tehekum bike sebeba wê nake ev kongerên henakê her piştî ku kongerekî dexteke dewlî zortir li ser vê rejîmê heçê dibê û dikeve riya mesleheta şoreşvanên Sûrî de da ku şoreşa we bi ser ve bê. Bi rastî ew mesela Ferensa rejîmê Sûrî jî kê weke dibêje bi hêvîn ava dikirin ino piştî ku Sarkozy were guhartin ev François Hollande ku were reîsê Fransî ku nû hat ew digotin îhtîmalî ino weke dibê mewqifî nake ne weke mewqifê berî wî bê. Lê belê bi rastî mewqifê Fransa ta îsta mewqifekî gelek baş e ez bawer im belkî Çêtirên mewaqifan ji dewletên cîhanê digel şoreşa Sûrî de û ez bawer im ino ev kongerê hanakê bi piştgîriya Fransa wê gelek dewletên dî bixê hevalên Sûrî de û bêlin ku divî kongerê hanakê de hezir. Berevkariyên Kurdan ji bo wî kongrê hevalên Sûrî çi giring e ku aliyên Kurdî di nava kongreyê de li ser biwestin û û terkîzê li ser wê xal çi xal in ku behs jê bikin? Ê wela destpêkê de ka em mezin ka gelo wê Kurd wê werin daxwazkirin vî vî kongerê heye ne. Çimkî bi rastî Kurd Eger heye nehêne daxwazkirin? Ez bawer im gerek werin daxwazkirin. Çimkî weke dibê mewqifê ku yanî opozisyona Kurdî opozisyonek weke dibê bi ser xwe ye bi taybet e û weke dibê reîsî yanî bi nisbet ji opozisyona Sûrî re. Û eger hazir bêt eger hazir bêt bi rastî hêzbûna hêzbûna daxwaziyên Kurdan tê bi hêzbûna yekîtiya wan nake. Eger mewqifê Kurd çiqasî mewqifekî yek bê, ew mewqifê henakê wê digel mu'temerê hevalên Sûrî de wê xurt bê û wê daxwaziya henakê giran bin. Ez bawer im ew bernameyê. Çi giring e li ser bête daxwazkirin ku Kurd aliyên Kurdî li wê rê li ser sekinin ji bo dahatiyê Kurdan di Rojavayê Kurdistanê û di welatê Sûriye de. Belê di vê awayî de divê Kurd bi rastî weke ku daymen tê gotin jî ino ew daxwaziyên xwe bixin beryar û ser werê imzekirin ji qibelê opozisyona Erebî ve. Opozisyona Erebî ta îsta eger heta îsta mewqifekî zelal nedaye xuyakirin bo bo daxwaziyên Kurda piştî guhartina rejîmê Beşar el Esed. Bi rastî mewqifê opozisyona Erebî mewqifekî ne zelal e çimkî yanî ez bawer im biryara wê ne ne serbixwe ye. Ne serbixwe ye. Destê xêrî weke dibê dewletin tê de heye. Lê belê mewqifê Kurd jî bi rastî ez yanî weke çavdêrekî dibînim mewqifekî ji kê ne gelkî xurt e. Bi rastî mewqifê Kurda Ez bawer im gereke ji wilo xurtir bê. Çimkî yekîtiya Kurda ew zemanê dê ino di hindirûyê kongerê hevalên Sûrî de karibe tesîrekê bike ser opozisyona Erebî jî û li ser dewletên cîhanî jî ino bidin xuyakirin jî ino unsurê Kurd di hezirbûna xwe de di kongera de xurt e û hêz e bi yekîtiya xwe û li ser erdê bi temaşevanên xwe û bi yekîtiya xwe. Doktor em peywendiyên opozisyona Erebî Kurdî çawa dibînî? Bi rastî ew Opozisyona Erebî bi xwe bi geştî di hundirê Sûrî de opozisyoneke ne zor ne li gor şoreşa Sûrî ye. Bi rastî ev bi şekilekî geştî yanî bi awakî geştî. Û hem opozisyona Kurdî bi xwe jî negihaye wê qonaxa ku ino ew jî bike yanî opozisyoneke xurt li gor ew jî li gor şoreşa hem eleqel jî ser bi nisbet ji Kurdê Sûrî re. Ew peywendî û eleqet navbêna opozisyona Sûrî de ya Erebî de û ya Kurdî de heye. Ez bawer im heta te îsta û eleqe wek bê Ez melumatê min jî hene û ew têkilînî heye. Wefdek çû Qahîre ji bo xatirê ew kongerê welatên Ereba. Ji bo ala esas û dê de Kurd muşareke bikin. Kurd çûn Encûmenê Niştimanî Sûrî neçû, Heyetê Tensîq neçû. Kurd çû hazir bûn digel Nebîl Erebî de, digel Nasir Qudwa de yanî ew wefdê Kurdî bi serokatiya Mamoste Hemîd Derwîş çûn û ew weke dibê têkilîn çêkirin, eleqat çêkirin û gotin jî ekidandin jî beryarek jî ke beryarekî şefewî dan jî û Kurd unsûrkî esasî ye çi heleke got Sûrî de çêbê bê Kurda tişek çênayê kirin. Lê belê ta îsta ez bidim ez temam bikim ta îsta ew weke dibê berhemên baş go go weke dibê fêkiyên baş navbêne peywendiya navbêne opozisyona Kurdî ya Erebî de ta îsta tiştek nîne ji ber ku encûmenê niştimanî ê Sûrî bi rastî heta weke îsta îtîrafê bi heqê Kurda nayê kirin. Baş e doktor em bên ser tewrek dî serederiyên parçeyên din yên Kurdistanê û helwêsta wan li hember Rojavayê Kurdistanê û part û aliyên siyasî li wê Rojavayê Kurdistanê çawa dibînî? Bi rastî yanî em eger em tê de divê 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 nuqte dibe axifin em ê ser behsa her du aliyên nêzîkî Rojavayê Kurdistanê kin ku Kurd Kurdistana Iraq û Tirkiye bi rastî Kurdê Kurdistana Tirkiye û bi rastî ew her sê partiyên kedkarê bêjê bê ê sereke weke Yekîtî û û Partî Demokratî û weke PKK bi rastî ew her sê jî weke bê tesîra wan nake li ser Kurdê Sûrî Heye. Kes nikare bide înkarkirin û bi rastî tesîreke û bi taybet her du partiyên yanî Kurdistana Iraqê jî Partî Demokratî jî û Yekîtî jî û em bawer in yanî wek çavdêrekî jî kê û hêvî taban weke dibê çavdêr jî û hêvî jî û ev dewra hene dewreke xurt were lîstkirin da ku bibê sedemek ji hevgirtina Kurda re û yekîtiya re Kurda re û nebê weke dibêje dibê cihekî tenafusî di navbêne partiyên Sûrî de ku weke dibê eleqatên peywendiyê navbêne ve ehzaba de ku bibê sedemekî parçebûna di navbêne weke dibê muarada Kurdî di Sûrî de û em bawer in û hêvî ne jî û tesîra ve her du partiyên henakê li ser Kurdên Sûrî heye alîkî yanî baş de û bi rastî ew dema çû jî Yani ew mutemerê ku li Hewlêr çêbû, ew mekteba mekatibê ehzabên Kurdî li vê dê ku çê dikin, lepta Kurda û lepta partiyên Kurda li vê dê li Kurdistanê ji bo xatirê şoreşa Sûrî, ew hemû dikeve awayê xidmeta şoreşa Kurdên Sûrî de û ez bawer im inu inşallah yanî wê gelek berhemên baş tê de hebe. Doktor ew ku di niha de bi gelek behs jê te dihête kirin ku weke çavdêr dibêjin metirsî jî ji bo ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê heye di Sûriyê de hatî de yek nebûna gutareka yekgirtî heta nûke ku ew alî û aliyên opozisyonê û tenanet ew ehzabên ku Rojavayê Kurdistanê hene bin yekgirtine ku xwedî gutareka yekgirtî nîne û ev e jî bi metirsiyek diden zanîn ji bo dahatiyê Kurdan li di Sûriyeyê de. Tu çawa dibînî? Bi rastî rast e gotina te rast e kak Murad û ew wek sedema wê nake weke min got jî ew yanî opozisyona erebî ya ku Bi her du awayên xwe, bi her du aliyên xwe ya Encûmenê Niştimanî Sûrî jî û ya Heyetê Tensîq jî ya ku yanî mefrûz e û ku werin bibin bedîl ji rejîmê Beşar el Esed re yanî ta êsta wan nakê îqrar nekiriye bi mafên Kurda bi şiklekî zelalî yanî heye bi şiklekî weke dibê bi tena xwe weke dibê bi şiklekî ferdî hemû behsa mafên Kurda dikin û hemû dibêjin dibê mafekî rast e lê belê ku digihê weke dibê gava talî û Û gava emzekirinê û û biryara bi rastî hemû xwe din alîkî. Ew Ji bo çi doktor? Ê bi xwedê ez bawer im ino destê derve tê de heye. Yanî weka Encûmenê Niştimanê Sûrî ez bawer im destê dewleta Tirkî tê de heye. Dewleta Tirkî ev jî nuqta gelek giring e. Ez dixwazim bêjim bi rastî ev tişkê weke derfeteke derfeteke. Belê. Tirkî çima çi dixwaze ji bo Kurdê Sûrî? Tirkî dixwaze ji Kurdê Sûrî re mafna werin standin wek wa mafên ku Tirkî daye Kurdê xwe. Ê Kurdistanê. Zêdeyî wê nake bi gavekê jî qebûl nake. Taban mafên îlamî ye, mîdya ye, mafên ziman e bi şekilekî teng. Çiya bandorê xwe bike Tirkiya kartêkirinê biketin karanîna vî Belê tesîr dike çimkî tesîra wê ne li opozisyona erebî heye. Encûmenê Niştimanî Sûrî heye. Kata opozisyona Sûrî helwêst hebûye beramber vê yekê wan ev tişte qebûl kiriye ku destwerdane Qebûl dike çimkî li hewayê wê jî dixe çimkî ew wextê ku bibîne ino yanî Weke dewletek Tirkî dewleteke zor ya emro bi xurta li cîhanê de piştgîriya opozisyona niştimanî opozisyona erebî dike û bi taybet encûmena niştimaniya Sûrî yanî ew ew encûmenê hene ê ku bi rastî jî nuqtek dî jî heye mesela ku Ixwan Muslimîn museytir in ser ew Ixwan Muslimîn eleqetê wan nake digel hikûmeta Tirkî eleqetek heye fe tesîra dewleta Tirkî li ser wan nake heye û dixwazin inu Mafekî bidin Kurda, mafekî di domnê weke dibê ew sentera am de geştî de dixwazin inu zêdeyî wê nake. Mafekî bi beryarî bi mafên Kurda bi şiklekî weke dibê siyasî parçekî ji Kurdistanê, heqê Kurda, mafê Kurda, îdara kezatî weke dibê heq teqrîrul mesîr bi çi awayî federalî, çi awayî ku li Sûrî were kirin opozisyona erebî li Sûrî qebûl bike jî ez bawer im Tirkî qebûl nake û ev tişta nake herê serî. Çimkî li ser Kurdê xwe ditirsê. Boçi opozisyona Kurdî xwedan helwêstî ne beramber vê yekê boçi razî bûye? Eger çi ne ku opozisyona Kurdî razî bîtin Tirkiye destêwerdanê bike? Opozisyona Kurdî, opozisyona Kurdî weke divê. Kewata xwedî gotarek nîne ji ber hindê? Belê xwedî gotar heye lê belê ew bi rastî Encûmenê Niştimanî Sûrî weke dibê îtîrafek dewlî standiye. 80 dewlet, 70 dewlet îtîraf pê kirine bi rastî bûye cihekî yanî weke dibê hêzeke xurt bi nisbet ji ji opozisyona Sûrî re. Kurd bi nisbet ji Kurda re Yanî bi rastî kesekî ku piştgîriya Kurdê, opozisyona Kurdî bike li Sûrî nîne ji bilî Kurdistana Iraqê pê vê yanî. Kurdistana Iraq ew ê ku bes her piştgîriya opozisyona Kurdî kiriye lê belê ew yanî gotinên hene û sozên hene û dewletên cîhanê ekida tekîd kirine û wela bê mafê Kurda di Sûrî de tiştekî nayê çêserî. Lê belê ew maf çi ye? Ew maf çi qonax e? Ew maf weke digihê Çi qonaxê razîbûna Kurda distênê, eva hena sihê heye nexuya ye, ew jî ya ku metirsîkê çê dike inu wela mafê Kurda vegerê weke dibê weke di ereb dibêjin dibê nuqta sifir inu Kurd ji nû ve re şoreşeke dî re bin digel şoreşa ku serkeftî bibê. Baş e bo çi aliyên opozisyona Kurdî di niha de peywend egerê peywendiyên wan lawaz in digel opozisyona Erebî yan jî opozisyona Erebî mafên Kurdan qebûl nake ji ber ku givaştinên Tirkiye û dewletên din li ser heye? Bi rastî ew yanî ji bo xatirê em opozisyona Kurdî zulm nekin yanî ez belkî weke nêrîne min ser têbîne hene ser mesela opozisyona Kurdî lê belê di vî awayî hanakê de bi rastî divê em opozisyonê zulm nekin ew têkilînê opozisyonê di navbêna Kurdê Kurdên Kurdên Sûrî de, opozisyona Kurdî Sûrî de û opozisyona Erebî de heye ew têkilînî heye tevger heye. Lê belê opozisyona Erebî bi rastî bi awakî bi awakî bilind li opozisyona Kurdî dimêzênê û ev hene dibê sebebek jî. Bi rastî ew ne yanî me behsa Encûmenê Niştimanî Sûrî kir. Encûmenê Niştimanî Sûrî û ew nêrîna wê ye û hem Heyetê Tensîq jî ew nêrîna wê ye. Yanî ew Encûmenê Niştimanî Kurdî. Ew mufawadatê xwe digel Encûmenê Niştimanî Sûrî de yanî ew ew qerar didê û PYD got digel Heyetê Tensîqa her ew berhema distêne. Tiştekî weke dibêje bi fêkî û baş bo heqê Kurda bo mafê Kurda di hundirê Sûrî de heta niha tiştek kesekî ji opozisyona Erebî nestandiye. Baş e Doktor ewa ku niha tête behskirin metirsiyek hebîtin ji bo berpabûna şerê navxwe di nav alên Kurdî de Rojavayê Kurdistanê de. Tu metirsiya wê û vê axiftinê heta çend bi dîtina te rast e? Bi Xwedê boka dibêje dibê ev ev tiştê herî giring e bi rastî di nav Kurda de. Emro Kurd li Kurd li Sûrî serê xwe dihildin û weke dibêje dibê beyreqa xwe dihildin bi hemû weke dibê serbilindayiyê inu em belkî em yekemînê parçê Kurdistanê ne Kurd got me şerê nav navbeynî navbeyna me de çênebûye. Em xwîna Kurd Xwîna Kurd li nav me de, nav Kurdê Sûrî de ez bawer im xeteke sor e. Çi kesekî dilê wî ne hebe û weke dibêje dibê weke dibê şerekî di hundirê xwe de veşartî bike ji bo vî tiştê hanakê ez bawer im in wê wê neçe serî pê re. Çimkî hemû aliyên hemû aliyên Kurda li Kurd li Sûrî dibînin ino yekîtiya Kurda û xwîna Kurda xeteke sor e kes nêzîkî nabe. Bi rastî metirsî heye. Bi rastî metirsî heye. Metirsî heye çimkî di navbêna Ereba de çêbûye. Navbêna Ereba de ew cihên ku şer tê de giran e, di navbêna Ereba de çêbûye bi rastî. Tiştek wisa heye yanî yan jî her tenê metirsiyek e yan velivînek. Di navbêna Kurda ya navbêna Ereba de. Kurda. Navbêna Kurda de tiştek nîne. Ta îsta yanî belkî ew muşahenat illa hebin yanî mileteke ev ji bo em jî kê em nekevin warekî mîtalî de yanî mileteke. Ji bo ku ev tişt ne çêbît û neqewime di nava Kurdan û Kurd parçe parçe nebin li Rojavayê Kurdistanê çi bihêt kirin baş e? Bi rastî ew her nêzîkbûn çêdibe. Hew nêzîkbûn ew ya baş e. Em roj ez zanim yanî li gor malûmatê ji min hatî gotin inu weke dibê eleqatin çêdibin. Tevgerek heye di navbêna Encûmenê Niştimanî Kurdî de û navbêna Encûmenê Gelê Kurdistanê de ê ku PYD ew teşkîl kiriye. Ew nêzîkbûna hene di navbêna herdika de. Ew weke dibê têkilîna navbêna wan nake de. Eleqatê ku di navbêna wan de çêdibin, mufewedatê çêdibin. Bi rastî em bi hêvî ne ku inu ne li ser pelga tenê werê gotin, ser heqîqet ser erdê jî werê werê weke dibê tekîd kirin inu bi rastî inu ev nêzîkbûna henakê di salihê Kurdê Sûrî re ye û weke dibêje dibê. Ew demana heqîqî ye. Bi rastî en heta behsa gelek awayan kir, te behsa gelek cihan kir. Demana heqîqî bo Kurdên Sûrî li hemû kongera û li hemû awaya û li hemû ciya nû xwe ferz bike ew yekîtiya Kurda ye. Eger Kurd di wî awayî de yek bin di hemû partiyên xwe bi hemû nêrînên xwe yên siyasî hemû weke gelê xwe hemû yek bin ez bawer im wê gotina xwe ferz bikin li ser opozisyona erebî jî û li ser dewletên cîhanî jî. Nexşeya siyasî li Rojavayê Kurdistanê û rolê wê di vê nexşê de çawa dibî? Bi rastî Kurdistana Sûriye, Kurdistana Rojavayê Sûrî bi rastî Rojava weke dibêje dibê sê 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 teref hene yek jî Encûmenê Niştimanî Kurdî ye û ez bawer im inu ew bêhtir ê ku karê yanî bi zimanê Kurda biaxivî çimkî 11 partî digel vê vê encûmeniya û û Meclisê Gelê Kurdistan bi PYD ê ku ew îdare dike û ew jî bi rastî hêzeke xurt e li ser şerê kes nikarê bide înkarê û çend partiyên dî jî hene ew jî weke dibêje dibê karê xwe dikin ez bawer im kes nikarê înkara kesî bike û digel tensîqiyat e digel tensîqiyatên xurtan ê ku li şerê ew jî kê xwepêşandana îdare dikin ez bawer im kes nikarê înkara kesî bike û hemû bi destekî dibine yek û xurt dibin û karin tesîreke xwe li hemû aliyan bikin. Belê spas Doktor ji bo beşdarbûna te me. Belê temaşevanên hêja em hatine dawiya tewerê vê carê çavpêkeftin. Her şad û bextewer bin.